Li serenserê eniyên berê yên Rojava, tevahiya merasîman da davya sedsala şerekî tê nîşankirin. Ev şer ji bo cîhanê bûbû sedema bandorên gelek giran û guhertinên gelek girîng. Tevlîbûna Amerîkayê derengî bû, lê belê girîngiya rola wîna di asta tevlîbûna hejmara leşkirî û moralî bo pişkiriya hêzên hevalbend hat îspatkirin. Di 26 îlona 1918 da Artêşa Amerîkayê bi pêşengtiya general John Pershing dest bi êrişa Argonê kir. Ev êrişa di dîroka Artêşa Amerîkayê da şerê herî kujere. Braztî di çend rojên pêşîn da destketinên wê êrişê baş bûn. Belkî nebixwastî general Pershing dest xist, lê dîsa jî baş bû. Lê piş re Alman bi hêzên pişgir pêş veçûn. Gal ke bi armanca paqijkirina şûmbirînên û mayînên şer li qadên şer rêbertiya geran dike. Wek mîna paqijkirina vê îstasyona trênê yan li kêleka Argonê cih digre. Ev îstasyona ji bo berfirehkirina tora xendekên şer hatiye karanîn. Di şerê 47 rojên Argonê da qadên bi sedan kîlometra hat standin. Bi pêşketina hêzên Fransî û Britanî Alman tê gihîştin ku binketina wan nêzîke. Alman neçariman û di 11 mijdara 1918 da peymana agirbestê îmze kirin. Çek bêdeng bûn. Di şerê Argonê da bajarê Varanes yek ji bajarên pêşîne ku bi aliyê hêzên Amerîkî ve hatiye rizgar kirin. Ev cih ji bo Amerîkiya bûye cihek gelek girîng ya serdanê. Mîna vê gruba zarvekaran bo bîranîna sedsala şerê Argonê qadên şer ziyaret dikin. Li Amerîkayê bi rastî şerê cîhanê ya yekê bi siya şerê cîhanê ya di dûa de maye. Merivên min hene tevî fikrên xwe yên ji bo cîhaneke demokrasiya bi ewle hatine vê derê. Ew tevî ramanên gelek cihatî hatine. Di şerê cîhanê ya yekî da pirtir ji 116,000 Amerîkî hatine kuştin û 14,000 civanan li goristana Meus Argonê hatine bin axkirin. Amerîka cara pêşîn di şerê cîhanê ya yekî da bo parastina axek biyaniyê ev hejmara mezin ya leşkeran bi kar aniye. Di sala 1918 da bi davîbûna şer li ser axa Fransayê 2 milyon leşkerê Amerîkî hebû. Dîrok Van William Wilpot dibêje ku tevî ku gorîkirinên wê Amerîka piştî şer di derbarê evlehiya Ewropayê da bêbiryar bû. Avakirina Ewropa çend salan dirêj kir. Di navbera Fransa û Almanya de pirsgirêk zêde bûn, bi taybetî li ser mijara qerebûnkirinê. Û di wê xalê de darayiya Amerîka di têkiliyên navnetewî de roleke sereke lîst. Hêzên cîhanê ew di 1939 da carek din şer bikirana. Hêza leşkeriya Amerîkayê bo evlehiya Ewropayê bu hêzek biryar der. Em dibînin ku ew ji bo binxistina faşîzmê hatiye avakirin. Lê em dîsa dibînin ku ji bergefên bloka rojhilatî ew pişt re jî berdewam dike. Û herçi qas Amerîka piştî dawiya şerê sar stratejiya xwe guhertiye jî, em hîna dibînin ku Amerîka wê zerengiya xwe diparêze ku li seraserî cîhanê desthilatê bike û wek polîsê cîhanê kar bike. Ji bo Amerîkayê wek netewek ev rola dibin tehdîdê daye. Ji ber hewldanên hêzên dijber ku armanc dikin, ku serdestiya Amerîkayê bişkînin. Ji bo Amerîkayê wekî civatek sedsala şerê Argonê berfete ku bo ji bîr nekirina bav û kurên ku tucaran ve negeriyane malên xwe ji vî şerî ku hinek tirs daye bîr kirin.